Zayna Roje ew romana mejûye ya Koşulaya romanivîs Zerdeşt Şahînî ve hatiye nivîsan. Bi vî awayî behs li nivîsîna romanê diket. Piştî min gelek xwandî nêzîka bawerim 20 sal tê heye dixwînim. Pîverêş hindê ku ez dest bi nivîsînê bikim, destpêkê min hindek nivîsîn û bîrhatin nivîsîn. Paşê sedem bû sedemê romanê min dest bi romanê kir. Romana Zayna Rojê romaneka dîrokî ye. Du romanê heyîn dîrokî, romana klasîk, romana dîrokî nû. Romana klasîk nivîsar neşêt kartêkirinê yan zal bid ser, neşêt guhorîna bêxtê. Lê romana dîrokiya sedem a nû ew em dibêjne, romannivîs şêt xeyal û nîgaşa xwe bike nav da. Wekî ez jîk min gelek dîvçûn ser dîrokê kirî. Roman behs li mejûwa kevna Kurdan diket û kalwî serdemî bi çi awayî jiyana xwe dibire serî. Sê beşêt romanê ne, Diago e, Firat e, ê ku bi Yûnanî bijin Frauretis. Beşê siyê Keyxisrew e, danerê mezinkirina leşkerî û rêzbendiya leşkerî û êxistina dewleta Aşûrî. Rastî yekem tişt ew bû ku ez min xwest em hinek rastiyên dîroka bavkalên xwe bizanin. Birêka nivîserên cîhanî weka Herodotî, weka Samuel Diakonov, weku Strabon, weku Zeynefon, weku gelekên dî em nivîserên me yên Kurd weku Diktor Cemal Reşîd, weku Mehmûd Ehmed Xelîl û weku Mamosta Mehdî Kakeyî, Mamosta Hesen Kakeyî evên serkurdan nivîsîne. Min xwest rastî ez hinekî romanê çêkim hestên netewayetî li cem genca dev nivîsera peyda bikim. Rastî jî romana dîrokî bi sedemê hindê ku em hinekî li bal xwe bizivirin sehkine rabirdûyî û dîroka bavkalên xwe. Zerdeşt Şahîn behs diket ku roman ne bi heza xwe dihête nivîsîn û diviya bêt hemî buwarên jiyanê bi xwe ve bigirît. Me bixwe jî didok dildarî tê de hene û evînî heye û xıyaneta heye. Divê ev hebin. Yê nav civakî de civakekî hestiyar e, civakekî tara dehekî me hinek tê gehên jiyanê fêm nekirîne. Roman ne bi heza xwe derketiye. Roman cem me weku hez hatiye yan ne serhildayî ev derketiye. Dê hebin roman evînî hebin, romanên xeyatine tê hebin. Lê egerink nivîser eger roman nivîs bitin, ji romannivîsên hevalên xwe dixwazim romanên dîrokî çi sedem bitin. Yani sibe nû ye lê dihû pêr dibe dîrok. Bila berî menê romana salên nû da binivîsin. Romana ketine meselen Kurdan heftî û çarê ji bûna Kurda bû çi meselen bû sedem çi bûn. Şoreşa Mehabatê meselen. Dikarin yani romanivîs dikarin dîrokê binivîsin lê hêşta bawerim nebûye tîtal an nebûye çawa bêjim nebûye çavlêkirin hêdî hêdî dê çêbe. Ev çende jî bû xanîniyos ragihand ku roman dêya berdewam bît û du mahîk nehatiye. Li dawiya vê pertûkê min nivîsiye wê berdewam bitin. Rastî jî ez ê berdewam bikim. Yazdan Pak mayiye ew ê dibêjine Astiago an Aştiago yan Astiagis. Spas bû we, spas bû hezîrbûna we li bajarê Xabîrî. Hîn serçavan xêr û selamet hatin mala.